Ji sihê heyva duwazdan 2016 ve rêkeftin li ser agirbest li Sûriyê bi serpiriştiyeke Rûsî-Tirkî li Enqera paytexta Tirkiyê hatiye imzekirin ku rejêma Esed yek ji imzekiriyên wê rêkeftinê bû li gel çekdarên opozisyonê ku wê rêkeftinê rawestandina hemû êrîşên çekdarî yên asmanî û êrîşên çekdarî û pêşketina bejayî li xwe girtibû li hemû deverên Sûriyê ji bilî deverên di bin kontrola DAIŞ'ê de. Piştî wê rêkeftinê ji heft gerên Kongirê Astana hatin lidarxistin di navbera nûnerên Rûsye û Îran û Tirkiyê wekû welatê serpiriştiyar ji wî kongirî re û tê de çar deverên kêmkirina astê şer hatin ragihandin li parêzgeha Idlibê û deverên derdora wê serbarî Hemayê û Laziqiyê û bakurê Himsê û Ğûteya Rojhilat û hin beşên bajarên Quneytira û Der'a li başûrê Sûriyê. Her wiha rêdan bi derbaskirina alîkariyan û vegera derbideran ji bo deverên xwe. Lê tevî ku ew rêkeftin ket warê cêbicêkirinê û kêmbûna hejmara qurbaniyan, lê ew rêkeftin ji aliyê çekdarên rejîma Esed tê binpêkirin, bi taybet kuştina di bin îşkenceyê de û ya dervey yasayan û tawanên dî yên Netewên Yekgirtî nikarin têbîniya wan bikin, hîn berdewam in. Çekdarên rejîma Esed her wiha berdewam in di kuştin û têkbirin û havêtina bermîlên teqîner de, bi taybet li bajarê Silqîn yê parêzgeha Idlibê. Ku 99 ji qurbaniyên wan bermîlan sivîl in û rêjeya zarokan di nav van qurbaniyan de di navbera 12 û 35 ji sedî de ye. Li gor belgeyên Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ku çekdarên rejêma Esed di heyva yazdan ya 2017 de bi ne kêmî 613 bermîlên teqîner êrîş kirine li ser deverên cuda li Sûriyê, ew jî li deverên kêmkirina astê şer ku ew yek binpêkirine ji wê rêkeftinê re. Şêrîn Kîlo Ark.